Xwedê Teala jî dibê erd erda min e, Welillahî mulku semawatî wel erzî. Mulkiyeta erd û asîmana, yonetima erd û asîmana ji Xuda re ya. Ve huwellezî fis-semai îlahun ve fil-erzî îlahun. Ew Xwedayê ku li azmana jî îlah ew bi tenê ya. Îbadet û taet û teslîmiyet ji wî re tê kirin û di erdê de jî îlah ew bi tenê ya. Yanî li ser rûyê erdê jî ji wî pê ve îlah nînin. Yanî ji wî pê ve yekî ku qanûn û nîzama çê bike nîne. Naxwe êdî Xwedê Teala di bêvanê ku îman û baweriyê bi min nayênin, bi roja qiyametê nayênin û heramiyê min heram qebûl nakin û dînê min yê heq ku îslam e ji xwe re dîn qebûl nekin divê bi wan re herbê bikin, bi wan re şer û pevçûnkê bikin bikin heta ku cizya xwe bidin. Yanî vêrgiya xwe bidin. Niha ke cizya xwe dan em ê bê dîsa li ser filehtiya xwe, li ser yehûdîtiya xwe bin, dîsa li ser dînê xwe bin. Lê bi şertê ku hûn ji qanûnê Îslamê re, ji dewleta Îslamê re hûn teslîm bin, hûn li ber dewleta Îslamê nerabin û dîsa li ser filehtiya xwe û yehûdîtiya xwe bin. Dîsa taat û îbadetê xwe li ser dînê xwe bikin. Lê belê bi şertê ku hûn li ber dewleta Îslamê ranebin. Û hûn ê salê carekê jî vergiya xwe bidin. Ha ku we da em eleqa xwe bi we nayênin. Lê welan ku hûn em vê jî qebûl nakin, îdî em ê bala herbê bikin. Ha em vê cizyê ji bo çi didin, çi ji bo çi distênin? Gava van kafira cizya xwe dana Gava van kafira cizya xwe dane dewleta Îslamê, vergiya xwe dane dewleta Îslamê, êdî dewleta Îslamê yê wan muhafaza bike, yê guhdarê wa bê, yê wa hîmaye bike, nahêlê yekî misliman jî bela xwe li wa bidê. Yanî evan ji wan re bê zimmî. Ev filah û yehûdiyê ku di nav dewleta Îslamê de bin, bila dîsa li ser dînê xwe bin lê ku vergiya xwe bidin. Gelê temaşevana gelo deng tê no? Gelê temaşevana heval me dibêjin deng nayê. Gelo deng çawa ye? Deng tê gelê gelê temaşevana deng heye? Tamam. Got deng were em ê berdewam bikin. Tamam. Hevalekî me digot deng nayê belê. Wextê ku evan filah û yehûdiyê di nav me de vergiya xwe dane dewleta Îslamê, êdî dewleta Îslamê wan muhafaza bike, yê wan bihemênê, wê guhdarê wan bê, ne ji derve ve ku hinek wan bela xwe li wan bidin û ne di hundir ve di misliman bela xwe li wan bidin. Yek were wan bikujê, heqê wan ji wan bistênê, bela xwe li wan bidê, wê dewleta Îslamê wê wan ceza bike. Yanî wilo her kes nikare bela xwe li wan bidê. Em ê wan muhafaza bikin. Em ê guhdarê wan bin. Heq û hiqûqê wan muhafaza bikin. Ha îdî ev jî heqê wê vergiyê ye. Ev jî Divê her kes li ser dînê xwe Ya her kes li ser dînê xwe li ser qanûna xwe çênabê. Qîma Xwedê nayê. Erd erda Xwedê. Ji ser erda Xwedê hera ji ser erda Xwedê hera û temam dînê Xwedê jî qebûl neka. Dikarê? Na. Ji bin ezmanê Xwedê derkeva, ava ku Xwedê çêkirî wê avê nevexwe, oksîjena ku Xwedê çêkirî wê oksîjenê wê hilmê nede û nastêna û êdî naxwe dînê Xwedê jî qebûl neke. Temam ser çava. Ê got tu li ser erda Xwedê bî tu mecbûrî qanûna Xwedê qebûl bikî. Tu qebûl neke ê te re were şerkirin, herbkirin. Tu di nav dewletekê de bî. Yaw ana dewletê dinyayê ew jî ne însan ne weke te ne. Belê. Serok û mezinê wan ne însanekî weke te ye. Belê. Çima ew serok û mezinê wê dewletê wetê ku qanûn û anayaseke xwe çêkin. Çima got wê anayasayê qebûl neke dewletê bela xwe li te dide, te teror îlan dike, te dikuje, te hepis dike. Ê ê Xwedê jî wilo ye. Çima ji dewleta re ev heq heye lê çima bila ji Rebbê alemê re ew heq nebe? Rebbê alemê jî dibê min weşiyandiye vê derê qanûna min, nîzama min hûn ê qebûl bikin. Vê weqatîlûhum hetta la tekûne fitne bi wan kafiran re herbê bikin Heta ku fitneyî yanî kufr û şirk li ser erdê nemênê ve yekûne dînu kulluhu lillahî û dîn bi timamî yanî qanûn û anayasa û nîzam û sîstem bi timametî bikeve destê Xwedê de.